Dilê mirovî hindê nexweş bît û dilê mirovî sojî tên gelekê ji eyala bêbehrin rîniştina wana digel babê wî. Nîne bab bêtin def eyalê xwe rînî te xwarê û nesîhet ketin. Tiştekî nîşa bidetin, fêrî îbadetekî biketin, exlaqekî nîşa bidetin ji ber malê dinyayê. Spêdê dê derkevîtin ji malê heta direngî şev bes da ku pare pare bêne di malê de. Em nabêjin bila hewldan nebîtin, em nabêjin bila kes bi xwe li dîf rizqî negerîtin, nexêr destveînana rizqekî helal îbadet e. Ew rizqê helalê tu tînî deye eyalê xwe, eva hinê îbadet e tu dikê û cihê destxweşiyê ye. Belê pa her tiştekê ji heddê wî zêdetir lê hat, dê bi xirabî bi wî zifrîtin. Demê ku kesek tête girtin, kurekê cihêl, demê ku tête girtin ser diziyê. Gazî bavê wî dikin û tîn newêrê û hazir dikin dibêjinê ka were çi bûye sebeb ku kurê te diziyê biketin. Axiftina babî eve ye. Bêjîtin wellahî ez pêdî ji mala xwe derkevim heta direngî şev û ez bes çim da ku para bi dest xwe vebînim da ku bo eyalê xwe bînime di malê de. Belê pa ez nizanim bo çî diziyê dikin. Diqetê bide axiftina babî. Spêdî ji mala xwe derdikevîtin heta direngî şev bes da para bînte di malê de. Belê pa wî tiştekî diyê ji bîr kirî. Ew yê porotîn te di malê de. Belê pa yê ji bîr kirî nîşa kurê xwe bidetin ku naçêbît diziyê biketin. Naçêbîtin xirabiyê biketin. Naçêbît malê xelkekî bixotin. Naçêbît zererê malê xelkekî bidetin. Ya ji wî ve hema bes para bînî te di malê de xilas. Nexêr ev fehmeya xelet e. Vêtin tu cemekê di mabeyna her duka de. Tu wextî danî bo şûlê xwe û bo rînşina digel mal û eyalê xwe. Rizqekî helal bîne di malê de, belê da bizanî ka dê wî rizqê helal çawa xwe yî. Bi xweşî digel eyalê xwe rîne xwarê û nesîheta lê bike û keyfa xwe pê bîne, bila pîçeka wextî bo eyalê te û mala te jî bîtin. Erê, eger malê dinyayê her hemî yê te bîtin, erê dê faydeyê li te ketin eger eyalê te tûşî cehennemê bû Xwedê Teala me parêzîtin, tûşî heramiyê bû, wê gavkî dê malê dinyayê çi faydeyê li me ketin. Wekî Rabbul Alemîn Qur'ana pîroz de bo me behs kir dibêjtin Wallahu ceale lekum min buyutikum sekena. Rabbul Alemîn mala mirovî ya kiriye cihê îstîrahetê bo mirovî. Da ku zalam demê ku bi westiyayî çîte di malê de îstîrahetê di vê mala henê de biketin çi danana wextekî ku digel eyal û mala mala xwe bîtin. Erê eger vê malê de ji te îstîrahet nekir û bû cihê nexweşiyê parî kengî îstîrahetê key. Ev fehma henê gelek ya xelet e ku hemî hewldana me bo bi destveînana malê dinyayê bîtin. Kesekî mirtah be, jiyana xwe tenzîm ke, wextî bo karê xwe dane, wextî bo şûlê di malê dane, wextî bo rêniştinê dane digel xêzana xwe, eyalê xwe fêrî exlaq û adaba bike. Aha wisa hemiyê pêk ve bike da ku bereket kevîte jiyana te de. Tenê tu layenê bi destveînana madî û malî bigirî û layenê dî hemiya bihêlî, wê gavkê çi faydê te naketin.